Okay. Di vê partê de em dê babetekî dî şerh keyn, tagekî nî dê şerh keyn. Ew jî me tiştekî hê HTML de em bîne lîst. Gelek car muhtac bîn bi xwe qaymekê çêkin an bi xwe lîstekê çêkin. Em dê çawa şên ev ê lîstê bi xwe çêkin. Li vêrê me du curê teyîn. Me ê lîsta me heye unordered list û ordered list. Unordered list bêjîn tu bi tenê sembolekê an remzekê kefte ber contentê te çi taswîr bidin, çi nivîsîn bidin. Ev unordered e. Bo nimûne mesela wekî vê bulletek bit, nuqteka reş bit yan çar goşek bit. Me hey unordered list ev heke tu çekî çêkê bi tertîb mesela 1 2 3 4 5 an A B C hosa te lîsteka hosa bivêtin bîne wî order list. Ya dî un unordered list ku ew bijin ne teselsul çi teselsul gelek nîne. Okay. Em dinûke bi dest pêkên ya ewilîka ew unordered list. Ev ne tertîb kiriye, ew ne reqem. Ev wekî tenê sembol bi rexbene. Li vêrê an unordered list started with UL dê tagê UL bi kar bînî. Her wesa bû ku tu muhtac bî qaîmê çêkî an tu lîsta xwe çêkî bit tu LI tagê bi kar bînî. Yani em dê du taga bi kar înî. Tagê yekê em dê bes bijmê bûm lîstekê çêke û tagê du LI eve wextî tu muhtewayê xwe daxil dikey. Em dinûke evê axiftinê dikeyne emelî. Okay. Ez dê her vê sefheyê were gotî kopî kem û dê paste kem li vêrê. Ez di navê keme unordered list. Okay. Em dê kodê vî sefheyê jî vekeyn notepad. Ew tiştê di nav body de em dê hemiya jê beyn vê şeklî. Em dê bi xwe lîstekê têgeyn. Okay. Me got em dê gişt tagî bi kar înîn. Em dê UL bi kar înîn. Çünkü me unordered divêtin. Okay. û dê UL ê girî. Okay. Nûke lîstek çi bû bes lîsta min ya xalî ye. Min divêt vê lîstê de curê teoras tê de diyar ke. Okay. Tu dê kîj tagî bi kar înî de heta bi xwe qaîmê tu muhtewayê xwe daxil ke êgê ke ez dê LI bi kar înim. Piştî hingê ez dê LI close kem. Li vêrê mesela dinivîsim BMW. Ya duê careka dî LI. Seke tu çend tiştekê muhtewayekê daxil key tu dê bêjin dê LI kanî çêkey. Heta lîsta te xilas bit. Okay. LI mesela em dê bêjin Volkswagen. Okay. Ev me LI close kir. Rikem dê bi sefhê xwe xezî keyn. File save. Em dê nûke sekîne encamê wî ka encamê wî dû me çi derkevite ed browserê de. Nûke me lîstek dê çê bit BMW, Toyota, Volkswagen ev lîste. Heke mulahaza bikin ji bulletê birexve, nuqtê reşê birexve. Çünkü by default evet. Taban em çin type wî guhrî. Me hey attribute type. Tu jî bike çargoşe square. Tu jê yani indek şekli şêwazê dî bideye. Li vêrê ev nisbetî unordered list. Heke li vêrê sekene vêr value wî me disk ya hey, me circle ya hey, me square ya hey û me none ya hey. Heke te vê tu guhrî gel UL dinivîsî style piştî hingê list style type dinivîsî disk an dinivîsî circle. Keyfa te ye ka te çi bivêtin. Ev tu şê bi guhrî. Her te kîş bivêtin tu şê bi guhrî. Okay. Em dûrê geçine curê duwê. Curê duwê ordered list e. Em bi ordered listê çi bikar tînîn? Em OL ê bikar tînîn. OL. Ez her gel wî dê OL ê bikar înim. Ev OL. Okay. Ez bîr nakem em dê OL ê close keyn. Okay, bi şeklî. Her nav da jî heta tu lîsta xwe çêkey dê LI ê danîn. Yani LI her du da hey mucerred UL OL bedil bin. Li vêrê mesela ez dê bêjim di navê bajêra çêkim. Mesela Duhok. Dê close kem. Heke tu close nekî me got dê ya dî ji hesê bide diyar wê. Dê LI ka çêke. Mesela Hewlêr. Okay. Em dê bêjin LI garî dê çêkeyn. Okay. LI. Mesela dinivîsîn Süleymanî. Okay. Ew me LI jî close kir. Dênûke. Dênûke bo min lîst min nûke du lîsteyê heye. Yek ji wan unordered e, yek ji wan ordered e. Dênûke sekine cêwaziyê navbeyna wan her du kada. Okay. Internet Explorer. Eger mulahaza bikin yek ji wan reqem in, yek ji wan jî peymane anku remz in. Ev jî reqem jî tu jî gorî tu jî type bike A û B û C heta dimayê. Belê ev example ya ser ordered list. Heke te tu type jî biguherî مجرد bêrê OL dinivîsî type yeksane 1 yan binivîse type yeksane A yan type yeksane eva em bijîn ya herfêt romanî. Ev bi nisbetî lîstê OL û UL. Ez bijîm babet ne gelek zehmet e hûn dişin hinek temrînê dî ser bikin û istifade jî bikin.